Destê we sax be, hûn her hebin. Êvar baş, bîner û şopînerên hêja û delal bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê we ne. Her carê wek dibêjim, hûn li kur bin li her çar aliyên Kurdistanê, li kîjan devera cîhanê bin silav û rêzê me ji bo we hene. Her carê mêvanê me ji bajarekî Rojavayê Kurdistanê, vê neqlê jî Mêvanê min ji bajarê Qamişloka Evînê ne. Di hunermendên ciwan amûrjen deng xweş in. Em bi hev re bi xêrhatina wan bikin û em bêtir jiyana wan ê hunerî nas bikin û em bêtir bi hev re mêvanê xwe nas bikin. Mêvanê xeleka min jî di hunermendên jin in Jîn û Zîn. Mitêwit. Mitêwit. Ser sera ser çava. Hûn bi xêr hatin. Gelek spas we gelek xweş lê xist. Spas. Hûn her du jî amûrjen in. Belê. Belê hûn her hebin. Ji xwe hûn amûrê dixin û nikarin tu nikar stranê bêjin. Naz nikarim pê bêjim zehmet e. Te destpêkê got ez ê li amûrê xwe amûra xwe bişuxilîm ji bo hinekî zehmet e deng û keman bi hev re. Miro pê yanî miro kare bes kemanê ve mijûl dibim ez nikarim pê re bistirînim jî û tenê te dî keman ser pî ye. Ez serê xwe deynim ser wek gotî ez nikarim bistirêm pê. Erê zehmet e hinekî rast e. Lê te gelek xweş lê xist gelek spas. Tu jî bi xêr hat Zîn. Gelek spas. Hûn her du xwişkê hev in. Cêwî ne. Hûn cêwî ne. Lawik jî heye sê cêwî ne. Lawik jî birekî we jî heye hûn sê heb in. Ê çima birê we ne borê? Birê me li tembûrê dixe bes û gelkî dernakeve pê yanî. Tenê hûn bi hev re derdikevin. Ez û Zîn tenê. Baş gelek spas. Jîn û Zîn em berî we nas bikin em ê stranekî di ji we guhdar bikin û piştre em ê sihbeta xwe bikin. Belê tu çi bêjî? Ez ê mewalekî bêjim ser meqamê beyat. Zîn nastrê? Na ew ê bêjim. Ez tenê distrêm. Tu tenê strana dibêjî belê. Belê ka kerem bik tu çi bêjî? Ez ê mewalê Helîmê bêjim ya Meryem Xan û piştre ez ê derbasî strankê bibim. Ew stran jî ya mamoste Erdogan Zaxoyî ye ya strana Çavreşê. Belê kerem bik. Tamam. bikilî loy diloy Çira tu ji min silî hoy yeman Çavê ji çav bikilî loy diloy Çira tu ji min silî hoy yeman Bejna te çend delal e loy diloy Delal e li ber vî dilî hoy yeman Bejna te çend delal e loy diloy Delal e li ber vî dilî hoy yeman. Kakila dilê min î loy diloy Bînahiya çavê min î hoy yeman Kakila dilê min î loy diloy Bînahiya çavê min î hoy yeman Jiyan bê te nexweş e loy diloy Hîviya jîna min î hoy yeman Jiyan bê te nexweş e loy diloy Hîviya jîna min î hoy yeman Çav reşê çav bikilî loy diloy Çira tu ji min silî hoy yeman Çav reşê çav bikilî loy diloy Çira tu ji min silî hoy yeman Bejna te çend delal e loy diloy Delal e li ber vî dilî hoy yeman Bejna te çend delal e loy diloy Delal e li ber vî dilî hoy yeman. Tav hêlên van tehliya loy diloy Vexwin java kaniya hoy yeman Tav hêlên van tehliya loy diloy Vexwin java kaniya hoy yeman Ferzî vera çinara loy diloy Dabînên van xweşiya hoy yeman Berzî vera çinara loy diloy Dabînên van xweşiya hoy yeman Çav reşê çav bikilî loy diloy Çira tu ji min silî hoy yeman Çav reşê çav bikilî loy diloy Çira tu ji min silî hoy yeman Bejna te çend delal e loy diloy Delal e li ber vî dilî hoy yeman Bejna te çend delal e loy diloy Delal e li ber vî dilî hoy yeman. Gelek spas. Spas xweş. Her li dinê be. Sax be. Te gelek xweş got. Gelek spas. Spas dikin. Hûn her hebin. Jîn hûn ji Qamişlo ne? Em ji Qamişlo ne bi xwe. Kîja taxê hûn rûdin? Em ji taxa Qidûr bikin. A. Em gundê me jî gundê Kevrê Spî ye. Em Baxerbî Girbawî ne. Em jî gundî ne. Lê em li gund mezin nebûne. Yanî bavê me jî li gund mezin nebûye. Lê em hatin li Qamişlo li Qidûr bikin mezin bûne. Ji gava me xwe dîtî em li Qidûr bikin mezin bûne. A. û li aliyê milê aşîtiya dibêjin. A dibêjin aliyê aşîtiyayê. A. Erê. Qidûr bek, Qidûr bek meş Navdar e ha. Erê rast e. Erê. Dibêjin taxa herî kevn e yanî ji nav taxê herî kevn e di Qamişlo de. Mana ji xwe Qamişlo berê di wek em bêjin di esasê xwe de milkê di kesan bû. Yek jê digotin Nîzameddîn. Dema nû ava bû. Ya dema nû ava bû Qamişlo. Neh ava bû milkê du kesa bûn. Ew erd dibû du qisim û ê du kesa bûn. Yek jê navî Nîzameddîn aliyê wista bûr de û ê me aliyê me îca Qedûr Beg bû. Bi xwe navî na çi bû Ebdulqadir Hecî Elî Beg bû. Ew ji gundê Mihemed Qeya dibêjin a îca. Jê got Qedûr Beg ser navî ev tax hat gotin. Ser navî wî. Arê. Rast e. Ha zîn. Qedûr Qedûr leqebî bû yanî. Ha jêr digotin Qedûr bêk. Erê bek. Bek bû rast e. Rast e. Rast malûmekî xweş bû. Ji bajarê Qamişlo. Baş e. Di malbata we de hunermend hene? Na rastî tune ne. Em tenê ne. Tenê. Em tenê hunermend bin. Kes xalanê te, apanê te. Ew xwe xalkî min hey dengî xweş e. Lê ew bêjin yanî kêm distrên. Navê çî dengê xwe dernaxe derve. A. Lê wekî zî kesî din tune. Yanî em karin bêjin dengê xalanê te xweş in. A em karin bêjin li wa hatiye. A. Dengê we lê wan hatiye. Rast e. Zîn tu çima nastrê? Ez bi rastî ez dixwazim têkevim mecalê strandinê. Bes yanî hîna tedrîb gelek ji min divê. Yanî te dengê xwe tecrübe kirî tu bistrê? Na. Te tecrübe nekirî? Carî na. Li malê di ber firaxa re bere strê bes wekî dî na. Min got jîn min got bera zîn jî bi ter koro bistrê. Di xelekê de. Got wala bes min got belkî nezabte. Na na xweş e ekîba we gelek xweş e. Hûn her hebin destê we her sax bi. Û taybet keçên wek we ciwan Di demê berê de bi rastî jî gelek nifşên em bêjin yên berê dixwestin dengê xwe derxin lê ew derfet tune bû. Lê ana derfet heye. Yanî malbat piştgirtî dike. Rast e. Ême ji xwe piştgirê me yekem malbata me ye. Malbat. Bi taybet bavê me. Û dayika te na? Dayika min jî belê. Ma dayika min hatî stûdyo me re ma çawa piştgiriya me nake. Erê. Na na destê wê sax bi, saeta wê xweş. Baş e mirov piştgirtiya zarokê xwe bike gelek baş e. Yanî ew tiştik di hundirê însan de heye dixwazin derxînin. Lê berê nikarîbûn derxin ana dikarin. Ez tim dibêjim ez dibêjim tiştê ku em jê mehrûm bûn em gerek nehêlin zarokê me jê mehrûm bin. Baş e destê dayika te sax be. Gelek spas. Em strankî diguhdar kin. Tamam. Em çi bi guhdar kin? Strana Hoynarê. Dengî te xweş e mîro bêtir strana. Sax be. Sax be. Tamam. Em çi heval hazir in? Hûn amade bin em ê stranekê guhdar kin. Hoy narê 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 hoy narê naramê Min çavê reş belek xwarê hoy narê naramê Hoy narê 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 hoy narê. Her hebe. Sax be. Gelek gelek xweş bû. Destê te sax bû. Gelek spas. Xweş bû. Welê Osman. Gelek spas. Deng her li dinê biya. Jîn ev çend sal we dest bi karê hunerê kirî? Rastî êm ana ji wek ez dijîn stranbêjî min çûkanî distrand. Bes nizane dengê min nexweş bû, nizam malbata min bala xwe nedabûyê, ez nizanim. Ez hinekî mezin bûm, nehim nas kir ku dengê min xweş e. Yanî te ji çûkanî distrand? Em ji çûkanî distrand. Lê vê dawiyê bêtir min bêtir min guh da dengê xwe, bêtir min nas kir ku dengê min xweş e û bêtir yanî min dest bi karê dengbêjiyê kir. Teqrîben bêjim çar sal çêbûye nûka strandiye. Destpêkê strandibû? Piştre berî çar sala dîsa min xwest xwe fêrî kemanê bikim. Min li ser medyayê civakî gelek dîtin kes ku li kemanê dixin. Bi taybet yekî Ermenî heye gelekî kêfa min jê dihat. Wextê ez çavê ketim min got xelas xwe fêrî kemanê bikim. Te keman ji bo lo hilbijart? Ji bo lo min hilbijart. Yanî taybet jin amûra moz tembûrê pir a jinê de. Rast li vir gelekî amûra tembûrê yanî jin û mêr jî her du li vê amûrê dixin. Yani amûrek xweş e giranbuhayê kurdî ye. Lê min xwest ino ez min got tevî ku gelek yanî li tembûrê dixin min xwest ez jî li kemanê bixim. Rast e. Yani hûn her du cêwî ne em nabêjin kî ji we me mezin e ji ber hûn hew kevin. Erê me kevin her du. We bi hev re dest pê kir. Her du. Rastî jîn dest pê kir nêzî salekê. Ez jî min got yanî amûra stringê amûrek xweş e. Ez jî pê re tevlî bûm. Nêzî belkî nîv wî nîv sal. Nêzîkî salekê ez jî fêr bûm. Bes hinek pirsgirêk çêbûn ez ji amûra kemanê derketim. Ez tevlî Orkestra Zarokên Rojava bûm. Min xwe fêrî amûra gîtarê kir. Ev jî ev du salê min. Yanî tu li ku fêr bû zîn? Ez li Orkestra Zarokên Rojava fêr bûm. Cem pêşî destpêkê mamoste Memo bû. Dûra ana mamoste Cano Berzencî didê min. Ha û li wê dekê dest pê te dest pê kir. Yani tu li wir fêr bû. Ez li wir dest pê kirim. Û tu Kemal li ku fêr bû? Ez destpêkê ez û Zîn mane bi hev re bûn nêzîka salekê. Ha li Orkestra Rojava. Na êm ez ewil jî li navenda Mihemed Şêxo bûm. Cem mamoste Zekeriya Hesen, mamoste me Efrînî ji xwe dîsa silavê min jê re hene. Ez li cem wî na fêr bûm. Piştre mamostê me vegeriya Efrînê. Pirsgirêkên wî çêbû vegeriya. Êm jî ez ji orkes ez ji navenda Mihemed Şêxo derketim çûm orkestra ez jî. Zîn li wir xwe fêrî gîtarê kir û min jî xwe li wir fêrî kemanê kir dîsa. Û vê taliyê ez nêzîka salekê ez nema diçim weke bêjin korsa ji bo xwendina xwe min sekinandibû. Bes min gelek care we li navendê jî dît ne? Erê navendê jî ji xwe me xebatên hunerî bi koma Sakîne re dikir. Koma Şehîd Sakîne Cansiz. Bar alîkar bûn. Bar alîkar bûn me çû alîkariya we dikir. Me li kemanê û gîtarê dixist. Gelek şahiya jî bi hev re derketin bi hev re çûn Kobanê. Çûn mehrecanê mehrecana Şehîd Berçem. Em çûn wê dekê heftiyekî ma. Rojên xweş bûn. Bi rastî jî erê wele. Rojên xweş bûn. Hûn her serkeftî bin jîn û zîn. Bi rastî jî destpêka we ye û hûn pir xweş lê jî dixin û pir xweş distrên jî. Û em bêjin sa li pêşiya we pir in. Û huner jî wek behrê ye. Hûn çiqa fêr bibin xilas nabin. Û de wextê meriv bibîne destpêka we Baş e serkeftî ye helbet wê hûn ê sal Pêşeroja me jî xweş be. Hûn ê ser pêşeroja we gelek baş e. Hûn her hebin destê we sax be. Em ê stankî jî guhdar kin. Tamam. li dinê be. Rastî stranek pir xweş bû. Strana kî bû? Ev stran ya Hanî Mujtehîdî. Keçikek Rastî jî Kurdistanê ew jî. Gelek xweş bû. Gelek dengî te jî hat. Sax be. Rast. Tu bêtirî xwe li kê guhdar dikî jî? Bêtirî xwe ez li folklor guhdar dikim. Hunermenda, hunermenda. Hunermenda ez li Hemed Şêxo guhdar dikim, Şivan Perwer guhdar dikim, Erdogan Zaxoyî. Û folklor. A folklor. Rastî. Tu dengê xwe nêzî î kî dibîne? Rastî êm ez nizam dengê nêzî kî ye. Ez nizam lê weke ku axir car te dî hevdîtinek min hebû. Geleka ji min digot dengê te wek ê Gulîstan e yan jî Eyşê Şan. Hineka ji min digot Şerîbana Kurdî ya nû jî. Ez nizanim rastî îca. Erê carna jî meriv hinek jî dengê meriv dişibîne lê staylekî Eyo a. Merov jî heye a. Rast e. Dengê te gelek xweş e nana dengê te staylekî nû ye. Sax be. Jî. Erê merov guhdar dike li hunermenda lê staylekî merov taybet heye. Rast her dem heye staylekî merov taybet. Lê ez bala xwe dimê te pir li stranên çi bêjin folklor jî û yên nûlo giran hinekî giran. Rast e. Ji ber dema wextê em em bi hev re dawstin te gelek stran ji min şandin. Rast e. Ji bo program. Hem folklor gelkî kêfan ji war tê. Û ez bînim ku dengê min bêtir di folklor de xweştir e. Ez hîna nizam bê dibê elkî êdî jî xweştir bin. Pêşerojê dua jî bi car bînim. Erê. Na na dengê te hemiya jî xweş e. Dengê te xweş e behak dengê te heyî gelek xweş e. Te bîra min hîna li Kobanê carkê wî çaxî nedistrand. Min strand pêşiyar te got dengê te wek zingil tê diheyî dihise. Te ji min wî çaxî wilo got a. Ew behak di qirikê de heye. Ji wî çaxî ve wilo di bala min mayî gotina te. Wî çaxê li Kobanê te nestraz? Na, min nestrand. Min tenê li kemanê xist. Ha tenê wextê hûn derbasî hatin mehrecan tenê we li Min li amûra xist a. Ha hûn alîkar bin bi koma Sakîne. Ha yanî tu nû tu nû distrê. Rast ez nû distrêm. Rast wî çaxê te got ez hêdî hêdî dixwazim strana bêjim. Te ji min got bisirê dengê te xweş e. Erê rast e. Erê. Ji ber carê êvara em li hev kom dibûn. Erê erê. Em di hemî di xorfekî de bûn. Her yek ji xwe re tiştek digot. Jî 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 stran digotin. Erê rast e. Tenê wextê çûna me jî di rê de te rê dirêj bû gelkî me di rê de jî gelkî strand. Wî çaxî te jî got dîsa te bi dengê kê ye? Erê. Erê. Rast e dengê xweş balê dikişîne ha guhê mirov dikişîne. Dengê te gelek xweş e û berdewam bik. Yani em pişkirtiya te dikin tu tu dibere tu dixwînî jî ji xwe helbet. Ji xwe dixwînim jî. Me neh bekalorya xilas kirî defa 12. Xwendina xwe jî bikin û dibere hunerî jî bikin. Erê rast e ji xwe. We bekalorya xilas kir. Ya çi dibêjin seretayî ne bi kurdî? Amadeyî. Amadeyî. Hûn ê derbasî zangehê bibin. Rast e. Ana îca cem me ezmûnek heye ya zanîngehê. Wê ezmûnê weke bêjin biqedînin tu piştre me derbasî zanîngehê bibin. Yanî tiştek di bala we de heye û bixwînin? Rastî êm hîna ez nizanim tişt di bala min de ye. Ez ê nizanim ka vê. Li gorî ka çi ji wer derdikeve wê eleme. Û tu zîn? Ez? Dixwazî çi? Dixwazim hendesê bixwînim. Bes ez nizanim kîja firehî. Heta em binerin bêm çilo diqedimîn înşallah baş be. Heya wek çi dibêjin fehsê cama ê zanîngehê. Hûn her hebin û elametê we jî dibêjim baş bû. Ne? Not heşt sedî anîbû. Tevî ku vê carê ne baş bû jî ez timî sed sedî tînim. 11 sal min dixwend min sed sedî tanî. Vê carê vê salê yanî vê jî gelek tişt mir çêbûn. Pirsgirêk çêbû me not heşt sedî anî. Te karê hunerê kir te xwendinê? Eyo a min karê hunerê jî kir. Rast Na na baş e li gorî wilo jî xwendina we gelek baş e. Hûn her serkeftî bin. Jîn û Zîn malperekî we jî heye li ser Rûpela me heye. Ew xwe ne rûpel e em ser sefhê xwe dadixin. Erê. Ya min ez wêneya çêdikim, diresimînim yanî. Ha, ana tu diresimî jî çêdikî. Ez zîn diresimînî jî. Ez diresimînim, ez resmatê xwe dadixim ser û a wê jî ya deng e em bi hevdû re dadixin. Erê ser sosyal medya dibêjin. Tewasıl îctîmaî erê carna ez dibînim meqte'ê we. Em nehbelişîn hîna yanî destpêka xwe de ne. Neh çend meqte'a tenê me daxistine. Baş in carê kesên wek we tiştên xwe pir datixînin. Erê rast e. Te got ez resim jî dike? Ez wêneyan jî çêdikim. Derbasî me bûye mearidan bêje pêşenga. Na bi rastî ez yanî ez li malê xwe fêr dikim. Ez sûret tiştin hebin ez tênim ber xwe eşxas yanî ez wa diresimînim bes yanî hîna ji mir divê. Yanî hîn şaştî hene tezlîl ma tezlîl. Erê erê. Bes ez naxwazim yanî herim dewra ta jî. Ez naxwazim kes ser min hebê biteqîne. Yanî destpêk hate yê tu. A destpêk e yanî. Ez zû de gelkî zû de. Ez zû de dielimim bes û hêdî hêdî. Walla barê te giran e ha. Xwendin ma xwendin a. Erê erê. Him xwendin û him şêwekarî û him hunermend. Hin malê zan gelkî xwarinê jî çêke. Tu çi bêtir zanî? Tu çi pir xweş çê dike? Ez adî hema çi bê xwe lê diqelibînin. Hilû bê, şorayî bê, çi bê hema. Şîranî? Şîranî. Her çî zanî. Cawer kutilk çê dikin, cam nakeve taya xwe de. Zînê pêr kutilka çê dikin. Oh. Wala kesê wek te kutilka çêkin gelek xweş in. Yanî cîlên ana bi rastî jî kêm kêm çê dikin. Evana çand in. Wek ez bêjim kutilkin şamborek in. Baş e gelek spas. Destê te sax be. Her hebe. Em stranekî dijî guhdar kin. Em çi guhdar kin? Strana çûme çiya? Ya mamoste Erdogan Zaxoyî. Çûme çiya çiya bilindin cana min Tev çîmen û mêrg û gundin delalê Çûme çiya çiya bilindin cana min Tev çîmen û mêrg û gundin delalê Gazeriyay li kir govend Cana eşq û delal û rind Gazeriya li kir govend Cana eşq û delal û rind Sing û ber û paxl û zendê delalê Sing û ber û paxl û zendê şêrînê. Ji kanîka kaniyê ti gundê me dixweş e. Çend şîrîn e navê wan heye digoş e. Ji kanîka kaniyê ti gundê me dixweş e. Çend şîrîn e navê wan heye digoş e. Berkeviya zerî meha didoşê Serê lata gewêt me çend deng xweş e Berkeviya zerî meha didoşê Serê lata gewêt me çend deng xweş e Gelê biray çi car canê nefroşe Hoy birano Kurdistanê nefroşe Çûme çiya çiya bilinde cana min Tev çîmen û mêrg û gundên dilalê Çûme çiya çiya bilinde cana min Tev çîmen û mêrg û gundên dilalê. Gelek spas. Deng her li dinê be. Stranekî xweş a hunermend Ayaz. Erdogan Zaxoyî. Erdogan Zaxoyî. Dengî we her hebe. Her hebin. Ji xwe em hêdî hêdî jî digihêjin dawiya programên xwe. Bes bi xwe hinekî nas kim berhemên we yê taybet hene jî. Rastî berhemê hîn tune ne. Te dî wek te gotî em hîn me neh dest pê kiriye. Pêşerojê em ê pê fikirin hewl bidin û em berhemna xwe çêkin. Yani hûn difikirin Em difikirin berhemê xwe nû çê bikin. Bes yani muşarekatê me hene di hin berhemên hunergeha welat de. Strana li heyat nuxinî ew li hal ew heye. Me hîna yek nih heye me tê de muşareke kiriye ana yê piştî fetrayeke inşallah ew ê jî dakeve yani. Yani berhemên we giştî hene. Giştî hene. Bes ê taybet tune ne. Ew alîkar in bi hunergeha Şehîd Welat re. Ew jî. Yani hûn difikirin rojekî. Stranên xwe çê bikin. Rast e ma ji xwe şêweyê wek mesela em bêjin du xwîşk û jin û wilo ciwan em bêjin kêm in. Bêguman. Îca rast wek em bêjin ana weke bêjin şêweyekî nû ye em dixwazin guh bidinê de. Belkî mesela hin jin hebin ew jî bêhtir hinek weke bêjin teşcîa cem wan çê bibin ew jî dest bi vî karî bikin bi hunerê. Ew jî yanî wek ku bêjin teşcî bibin çav dengê wek hebin. Belê dengê we gelek xweş e. Ji xwe zîn ti jî xwe fêr bik. İnşallah pêşerojê de. Zanên kesên li amûra dixin deng jî pêr xweş dibe ha. Rast e. Taybet amûra gîtarê. Gîtar dengê xweş û xweş. Erê erê. Hêviya serkeftinê ne ji bo we. Û ne tenê stranekî çêkin, alboma çêkin. İnşallah. Pêşerojê de. Pêşerojê de albomê we em bibînin. İnşallah. İnşallah hûn her serkeftî bin. Ji xwe em hêdî hêdî jî digihîjin dawiya programê xwe em gelek gelek kêfxweş bûn. Min we dîtin û sihbeta we bi hêvî me şevekê xweş bi bîner û şopîner re jî derbas kir. Gelek we spas jî dikin ku hûn bûn mêvanê xeleka me. Ji xwe ez ê xatirê xwe ji bînera bixwazim em ê stranekî bi hêvir bêjin. Ez û te. Kîja stranê bêj? Strana Helanê. Helanê bêj. Hîn destpê dema tu derbas bû te got strana Helanê min hilbijartiye ez tenê bi hevir bêjim. Ji ber ku timî tu vê distrênî strana te ye. Rast e. Erê stranekî folklor e ez dibêjim. Belê em ê bi hevir bêjin. Ez ê xatirê xwe bixwazim piştre em ê stranê bêjin. Em gelek spas dikin ji bo ekîba muzîkê û gelek spas ji bo hevalê me li pişt kamîra jî. Ji xwe îşev jî em wisa gihiştin dawiya xeleka xwe bi hunermend Jîn û Zîn heta xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xweşiyê dilê neçin em ê stranekî ji wan bêjin. Helalî helalî jarê helanê û helalî helalî dostê bibenê. Helalî helalî jarê helanê helalî helalî dostê birebenê. Çûme bajêr carek jarê û helanê û hatim bajêr carek dostê birebenê. Çûme bajêr carek jarê helanê ez hatime bajêr carek dostê birebenê. Hine anî barek jarê û helanê û hine anî barek dostê birebenê. Hine anî barek jarê helanê hine anî barek dostê birebenê. Helanê helanê jarê helanê û helanê helanê dostê bireben. Helanê helanê jarê helanê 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 dostê birebenê. Çûme bajêr dî îsa jarê bi helanê ez hatime bajêr dî îsa dostê birebenê. Çûme bajêr dî îsa jarê helanê ez hatime bajêr dî îsa dostê birebenê. Hene anî bikî îsa jarê bi helanê.